Ji zû da me tefsîra Kurdî dewam nekiribû. Kürtçe tefsîr ku em dibêjin ji re me dewam nekiribû. Em ketin Remezanê înşallah bi qederê ku wextê me têr bike em firset bibînin em ê herro herro hinkî ewk bikin. Em ê hinkî tefsîr bikin. Sûreyê En'am jê re dibêjin. Belê 165 ayet e. Şeş ayet li Mekkê nazil bûne, ev ê dijî tev medenî ne. Çima jê re dibêjin sûreyê En'am? En'am bi mana terş e bi kurmancî, yanê ku terşê, terşê wî yanî mesela devê wî, çêlek û pezê wî. Mesela Rebbê Alemê di vê sûreyê de behsa wan dike, behsa terşa dike, behsa dewara, deva, pez dike. Loma ku bi wê minasebetê navê wî hatiye danîn çi? Hatiye danîn sûreyê En'am. Rebbê Alemê dibê Elhamdulillahillezî xeleqes-semawati wel-erde we ce'alez-zulumati wen-nûre. Hemd ji wî Xwedayî re be ku xulqiyeta asîman û erdê kiriye, we ce'alez-zulumati wen-nûre û gerandiye tarîtiyê û gerandiye ronkayiyê, summellezîne keferû birabbihim ye'dilûn. Di pey de jî ev ê kafir ji Rebbê xwe re hampayekî û reqîbekî û mîslekî yekî weka wî yanî pûta çêdikir. Huwellezî xeleqekum mîn tînîn. Xaliqê alemê dîsa ew e ku we ji çamorê çêkiriye, summe qeda ecelen. Û di pey de ji we re bellî ecelekî ku umrê we ye, eger 60 sal, eger 70 sal her yekî 100 sal eger çiqa umr bike, Xuda viya jî daniye. We ecelun musemmen indehu û li ba wî zemanekî bellî jî ku zemanê qiyametê, roja qiyametê heye. Hinka jî gotiye mesela we ecelun musemmen indehu ji alema berzexê heta ku mere vera qiyametê, hinka jî gotiye ji wî re dibêje ev ya tev Xweda bellî kiriye. Sume entum temterûn di pey de hûn tekrar dikevin şibhê. Rebbê alemê we xulqî li şamorê ji we re ecelekî daniye, di pey de qiyamet jî ku heye hûn radibin dîsa dikevin şibhê. Ve huwellahu fis-semawati ve fil-erdî. Xwedayê Teala ye ew e ku xulqiyetê asîman û erdê tev kiriye ve ye'lemu sirrekum ve cehrekum. Û Xwedayê Teala bi bi veşariyê we, bi sirrê we, bi gîzliyê we û we bi aşîkarî bi aşikariyê we, bi bi emelê we teva dizane ve ye'lemu ma teksîbûn û tiştê ku hûn kes kesb dikin ji emelê xwe hûn çê dikin, kar dikin, Bi kar û û îşê we Xwedayê Teala te pê xeberdar e, dizane. Ve ma te'tîhim min ayetin min ayati rabbihim illa kanu anha mu'ridin. Nedihat ji wan re ji wan re ayetekî ji ayetê Xweda ji teref Rebbê wan de nedihate illa kanu anha mu'ridin illa ew dibûn ku rûyê xwe ji wê ayetê difetilandin û wê ayetê qebûl nedikirin li qarşî derdiketin. Feqed kezzebû bilheqî, muheqeq ew wan tekzîba heqiyê kiriye, ev heq vê wehya ku Xuda nazil kiriye bal wan va, ew tekzîba wî dikin, lemma caehum, wextê ku hate bal wan va, fesewfe ye'tîhim enba'u ma kanu bî yestehzîûn, ew ê ji niha û pê va ew bizanbin, ew ê were ji wan ra xebera wî tiştê ku pê îstihza dikirin û pê tinaza dikirin, bi vê wehya îlahî tinaza dikirin. Ew ê ji niha û pê va ev xeber ji wan re were ku Rebbê Alemê dînê xwe bike hakim û misilmana bike hakim, ew ê xebera wî hê ji wan re were. Vêya xwe ew ê li qiyametê ji wan re were. Elem yerew kem ehlekna min qeblihim min qernîn. Qey ew nabînin. Elem yerew qey ew nabînin kem ehlekna min qeblihim. Me çiqa biriye berê hîlakê ê berî wan min qernîn ji Quşaqa ji nesla me çend nesla ku biriye ji nesla me biriye berî wan biriye hîlakê qey ew nabînin. Mekennahum fil erdî ma lem numekkîn lekum. Me îmkan û û ewka dabû wan. Yani Rebbê Alemê ev ya ji muşrikê me Mekkê re dibêje yani divê me vê îmkana ku dabû qewmê Ad, me dabû qewmê Semûd, Mesela e me dabû wan, me nedaye we. Belê, ey ehlê Mekkê, me. Me tiştê ku dabû qewmê Ad, dabû qewmê Semûd û xeyrê wan ji ji gewdê wan gir bûn û îmkan û ewkê wan daha bêtir bûn di mal û û di ewkê de di esbabê dinyayê de me gelek îmkana dabû wan jî me nedabû we jî. Belê a ma lem numekin lekum û ema we erselna eleyhim midraren Xweda divê me baranê bi ser wan de şand we ceelnel enhare tecrî min tehtî min tehtîhim me gerandbû ku yanî çem di binê wan de dimeşiyan ema feehleknahum bizunubihim me bi sebeb gunê wan wan bire hîlakê. Ji ber ku ji li qarşî emrê Xweda derketin, bê emriya Xweda ji wan çêbû, bi sebeb gunê wan me wan bir hîlakê, we enşe'na min ba'dihim qernen axerîn û me di pey de şikir, me di pey de hinkî neslê dinê di pey wan de rakir ku rabûn wan memleketê ku bi wan ve xera bûbûn tekrar wan înşa kir, wan îmar kir. Welew welew nezzelna aleyke kitaben fî qirtasîn. Ewan muşrikê Mekkê wan digot, Ka ji me re ji me re kitabekî wisa ku tu divê ev kitab ji teref Xweda de ye, kitabekî olduğu gibi di kitab şeklinde û ewsa hazir çêkirî bîne ku em zamin. Her carê tu hinkî tînî tu dibêjî Xweda ji min re şandiye. Ka em çi zanin Xweda ji te re şandiye neşandiye. Ha ji me re kitab olarak bîne. Rabbê alemê cewaba wan de, Welew welew nezzelna aleyke kitaben fî qirtasîn. Eger me nazil bikira li ser te kitabekî bîr bitûn olarak ne tedrîcî ne hin bi hin, me wisa di qîrtasa de yanê mesela di sehîfê ku Quran tê de hatibû nivsandin ew jî mesela eger mesela çermê xezala veya xwe mesela taetika ew ka tev kîtab halinde di wan sehîfa de ame kîtab şeklinde bina bişanda jî felemesû bi eydîhim ew destê xwe bi xwe bidanayê ke bidîtana ku vay kîtab şeklî kîtab olarak jî hatiye ew ê dîsa pê îman anîne wê wiha bigotana leqalellezîne keferû Ew ê gotibûna, Ev ê kafir în haza îlla sihrun mubîn. Ev çavê me sihir kir ya. Ev ya çawa rabû vê kitabê ji me re anî, wê bawer nekirana, ji çavê xwe, ji dîtina xwe jî wê bawer nekirana. Yanî divên bira kitabkî ji me re were, ema kitab Xweda divê eger bihata jî wê wan îmanê pê nanî. We qalû lewla unzile eleyhî melekun. Îja ew dibêjin, Çima melaîketkî nazil nabe? Em jî mî melaîketî nabînin. Bira melaîketî, melaîket Tabî ji xwe mesela Hezret Cibraîl her Quranê bi wesita Hezret Cibraîl ji Pêxember aleyhi selam re nazil dibû jî wan digot bira melaîketkî were ser riyê erdê em jî wî bibînin. Ama Xuda dibê welew enzelna meleken lequdiyel emru sümme la yunzerun. Eger melaîket nazil bibiya, eger melaîket nazil bibiya ew çaxê ew ê hukm bihata kirin di pey de beklentî jî nedihat kirin ji wan re. Yanî ew çaxê ew ê kesîn hîlaka wan bata. Çawa? Çunkî çawa Benû Îsraîliya ji Hezretî Mûsa re gotin ji me re sifrekî bîne ji teref Xwedayê xwe de bira sifrekî ji me re were ku em îmanê te bînin. Sifre hat jî pê îmanê nanîn, piştî sifrê hemin çûn hîlakê. Adetê Xaliqê alemê ev e, wextê ku mucîzê bixwazin mucîze were û pê îmanê neynin Xwedayê Teala wan dibe hîlakê. A îja Xweda dibêje ew çaxê ya jî eger ku melaîket nazil bibûna ew çaxê ev îmtîhan, ev teklîfa îlahî li ser riyê dinyayê nedima, çunkî melaîket nazil dibû ew çax hîlaka wan muheqeq dibû. Ji bo îmtîhana ku hatine vê derê Ew mena îmtîhanê nedima, hindî wê kesên lik li çawa bûna, ew ê biçûna hîlakê. Ya jî em bêjin ew ê çawa biçûna hîlakê, ku melaîket nazil bibiya di sûretê xwe yê eslî de nazil bibiya, ji hewl û dehşeta wî, ji dîtina wî, ew ê carka din vana biçûna hîlakê. Loma Xwedayê Teala dibê, Welew enzelna meleken lequdiyel emru. Eger ku me melaîket nazil bikira, ew ê emr temam bibiya. Ew ê emrê Xweda temam bibiya û qet jî lêviya wan jî nedisekinîn, ew ê tev wan bibirane îlakê. Rebbê alemê ji bo vî newayî meleyket nazil nekiriye. Welew ceelnahu meleken. Xwedayê Teala dibê eger me meleyketkî nazil bikira jî, belê, a, leceelnahu reculen, ew ê weka di şeklê mêrekî de bata. Welebesna eleyhim ma yelbisûne, eynî. Tiştê ku ew li xwe dikin, tiştê ku ew li xwe dikin, ewan cila wê wî jî li xwe kira. Weleqed istuhziye bi rusulin min qablike. A muheqeq ya pêxemberê min, ya hebîbê min Muhammed, tu mehzûn nebe. Evana yanî teselî dide Pêxember selam Xwedayê Teala dibê evana bi Resûlê berî te jî tinaza kirine. Fehaqe billezîne sexîrû minhum. Fehaqe yanî wan quşatmîş kiriye evê bi evê ku tinaza dikirin ji wan. Ma kanû bî yestehzîûn. Ew tiştê ku pê tinaza dikirin Rebbê alemê ezabê xwe bi çar dora wan girtiye. Qul sîrû fil erdî. Ji wan re bêje ka bigerin li ser riyê erdê. Sümme nzurû ka binêrin keyfe kane aqîbetul mukezzîbîn. Ka sonuc û aqîbeta van evê înkarciyê ku înkara ayetê Xwedê dikirin ka çi bû. Yanî ji wan qewmê xwe yê berê hûn îbret nagirin ku wan çi hatiye serê we. Qul limen ma fis semawati wel erd. Bibêje ka ev tiştê di asîman û erdê de ê kê ne? Ya Muhammed ji wan pirse, yanî ev dinya ê kê ye? Ev tiştê di asîman û erdê de ka ê kê ne? Qulillah. Tu tekrar bêje ji evana tev ê Xweda ne. Ketebe ala nefsê rehmete. Xwedayê Teala Xwedayê Teala yanî wacib kiriye li ser nefsa xwe ku wê rehmê li mexlûqa bike, yanî wê pêxembera ji wan re bişîne, wê kîtaba ji wan re bişîne, wê elametê ku pê Xweda nas bikin, naskirina Xwedê ew ê bide nîşandan ji wan re, a ev ya Rebbê alemê, ev ya tev girtiye ser xwe ve bi vî şeklî rehmê dike li mexlûqa, Leyecme'ennekum îlâ yewmil qiyameti. Xwedayê Teala divê kesîn likine, ez ê roja qiyametê we teva top bikim, lâ reybe fîhî, bêguman şek û şibhe tune ye di wê rojê de. Ew e. Ellezîne xesîrû enfisehum, ew kesê ku nefsa wan xesarê kiriye, yanî bi înkara ayetê me, fehum lâ yu'minûn, ew îmanê nayînin. We lehû mâ sekene fîl-leylî wen-neharî. Tiştê ku di asîman û tiştê ku di şev û royê de tev disekinin ji van mexlûqa kompîla ê Xweda ne. Ve huves-semî'ul elîm. Xwedayê Teala ye her sae dike û Xwedayê Teala ye her zana ye. Qul exeyrallahî ettexîzû welîyen. Ji wan re bêje. Yanî ettexîzû welîyen xeyrallahî ettexîzû welîyen. Qey ez ê ji xeyrî Xweda welîkî ji xwe re bigirim. Ez ê dostekî, alîkarekî, xweyiyekî ez ê ji xeyrî Xweda ji xwe re bigirim. Fatir-is-semawati wel-erdî. Ev ê ku yanî xaliqê yanî aferandiye asîman û erdê, xuliqandiye asîman û erdê tev, ez ê rabim ji xeyrî wî îlahekî ji xwe bigirim. Wa huwe yut'îmu we la yut'emu. Xwedayê Teala ye her dide teamkirin. Ew e ku rizq rizq dide û rizqê wî nayê dan, yanî îhtiyacî wî bi rizq tune ji xwe. Qul înnî umîrtu en ekûne ewwele men eslem. Bêje ji wan re ez hatime emirkirin ku ez bibim ji ewwelê ev ê ku teslîm dibe ji Xwedayê re. Wela tekûnenne minel muşrikîn û kesên lik li tu nebe ji muşrikan. Qul înnî exafu în aseytu rebbî ezabe yewmin ezîm. Ji wan re bêje, Ez ditirsim ji ezabê în ez ditirsim ku ez bêemriya Xwedê bikim, înnî exafu în aseytu. Ez ditirsim ku ez bêemriya Xwedê bikim ji ezabê rojeka mezin, roja qiyametê. Yanî ez ji roja qiyametê, ezabê roja qiyametê ditirsim, ez çawa rabim bêemriya Xwedê bikim? Men yusref anhu yewmeizin, kî ku ezabê Xwedê ew roj jê were qetandin, jê xelas bibe, ji wî were muhafizekirin, feqed rehimehu miheq Xwedê rehmê lê kirî. Çima? Çunkî Ku nekeve cehenemê, ew ê bikeve cennetê. Di wê arayê de tiştî tune, wextê ezabê Xwedê jê were qetandin, ew ê kesên lêk netikeve cennetê, a ew rehma Xwedê ye, we zalikel fewzul mubîn, a her xelasiya mezin jî, a çiq jî ew e. We în yemseske Allahu bidurrin fela kaşife lehu. We în yemseske Allahu bidurrin fela kaşife lehu. Eger Xweda zerarekê bigîne te, Tu kesek tune ku wê wê zerarê ser te rake, keşif bike, rake. Îlla huwe ancax ew e, ancax Xweda rake. Wa în yemseske bi xeyrin, eger Xweda qencîkî jî bigîne te, fehuwe ala kulli şeyin qedîr, ew her quwet û qudreta wî li ser her tiştî heye, tu kesek nikare wê qenciya Xwedê ji te ji te menî bike, ji te bide fetlandin. Wa huwel qahîru fewqe îbadî, Xwedayê Teala her xalib e li ser îbadê xwe tev, wa huwel hekîmul xebîr, ew her zana ye, her tiştî di cî wî de datîne ve xeberdar e ji temamê vê alemê. Eûzû billâhi mineşşeytanirracîm. Qul eyyû şey'in ekberu şehadeten. Bêje, ya Muhammed, eyyû şey'in ekberu şehadeten. Ew çi tişt e ji cihêt şehadeyî ve ên mezin e di navbeyna min û we de. Yanî ku ev dawa min heq e û rast e, ka ji cihêt şehadeyî ve ên mezin tişt çi ye? Qulillahu şehîdun beynî ve beynekum. Bêje, Xwedayê Teala şahid e di navbeyna min û we de. Xwedayê Teala yanî şahid e li ser vê dawa min ku dawa min heq e. Ve uhiye ileyye hadel Qur'anu û Xwedayê Teala ye ku wehî kiriye bal min va vê Qur'anê li unzîrekum bîhî li ji wê ez we pê bitirsînim ve men belexe û kesê ku Qur'an bigihîjekê teblîx olarak jê re her heta roja qiyametê a ev Qur'an ji bona wî hatiye hem ez we pê bitirsînim hem jî ev ê li pey we û ev ê ku Qur'an teblîx olarak jê re were heta gihîştiye me jî. Einnekum leteşhedûne enne me'allahi îlahen axere. Qey hûn şadeyê didin ku bi Xweda re hinkî îlahê din jî hene? E, Qul la eşhedû. Ez şadeyê nadim, bi Xweda re tinin. Xweda re tu îlah tinin. Qul innema hu îlahun wahîdun. Xweda ancax îlahekî bi tenê. We innenî berî'un mimma tuşrîkûn. Û muheqeq ez ji wan Miş, ez ji wan wê şirka we bêrî me. Ew pûtê ku win wan dikin şirîk ji Xweda re, ez jê bêrî me. Ellezîne ateynahumul kitabe ya'rifûnehu kema ya'rifûne ebnaehum. Muheqeq ellezîne ateynahumul kitabe ev ku kitab ji wan re hatiye şandin ehlî kitaba ya'rifûnehu ev nas dikin vê Quranê ku ji teref Xweda de hatiye naskirin kema ya'rifûne ebnaehum. Vêya xwe pêxemberîtiya Pêxember aleyhi selam nas dikin Kema ya'rifûne ebnaehum, çawa zariyê xwe nas dikin. Bê şek û bê şubhe dizanin ev dawa heq e. Awe, ya'rifûne ebnaehum, ev e. Ellezîne xesîrû enfusehum fehum la yu'mînûn. A muheqeq wan kesê ku bi înkariya ayetê me nefsa xwe kirine xesarê, ew îmanê pê nayînin. We men azlemû mimmen iftera alallâhi keziben. Kî zalimtir e ku îftîra bike li ser Xweda? Ew kezzebe bi ayatî ya tekzîba ayetê Xweda bike, înnehu la yuflihuz zalîmûn, muheqeq Xwedayê Teala qewmê zalim îflah nake. We yewme nehşuruhum cemî'en, roja ku em we temama cem' bikin, heşr bikin, temama ji we roa qiyametê, summe neqûlu lillezîne eşrekû, di pey de em bêjin ji wan evê muşrik re, eyne şurekaukum, kanê wan evê ku we Taleba şefaetiyê alîkariyê ji wan dikir. Ka ew li ku ne? Ka wan wan miş wan wan pûtê we, wan evê ku we dikir şirîk ji min re, şirîka ji min re çêdikir, ka ew li ku ne? Ka bira werin werin yardima we. Eyne şurekaukum ellezîne kuntum tez'umûne ku we zan dikir, we îdîa dikir, we digot vana çi ne? Evana alîkarê me ne li ba Xweda, ka ew li ku ne? Sume lem tekun fitnetuhum a nabe vê fitna wan yanê nabe cewaba wan li qarşî emrê Xweda ya jî ev evê sonuca vê şirka wan nabe illa en qalu ew ewa dibêjin Wallahi Rabbina ma kunna muşrikîn Ya Rabbî em nebûne ji muşrikan. Înkar dikin, virra dikin yanî ew bi xwe radibin li xwe xwe yalanlanmiş dikin xwe li virra çî derdixin. Unzur keyfe kezzebu ala nefsihim. Binêre ka van vana çawa tekzîb dikin li ser nefsa xwe. Nefsa xwe bi xwe li virra qirasa dikin. Ve dalle anhum û evan pûtê wan ji wan honda dibin, qayîb dibin. Li wan dera kes xonê nake tune ku li wan xweyî derê yanî vana bêxweyî ne. Ma kanu yefterûn ewanê ku wan îftîra dikin ew çaxê kesek tune ku alîkariya wan bike. Ve minhum men yestemi'u ileyke Hinek ji wan jî guhdariya te dikin, Wecealna ala qulûbihim ekinnete, me garantiye li ser qelbê wan perde, ew hîç dengê heqiyê naçe wan, ew en yefqehû, min me perde kiriye qelbê wan ku fehm bikin ku deng here wan, ew we fî azanî weqrun, di guhê wan de jî giranî heye, kerem, we in yaraw kulle ayetin la yu'mînû bîha, eger temamê ayeta bibînin jî. Ew îmanê pê nayîn heta îza caûke, heta tên bal te va, yucadîlûneke, micadele dikin bi te re, yeqûlûllezîne keferû, dibêjin ew evê kafir, în haza îlla asatîrul ewwelîn, evana hîkaye û meselê ê berê ne. Dibêje di heqê vêya de, sebebê nuzûla wî de, wextê Quran dihate xwendin, hatiye rîwayetkirin dibê. Top dibû Ebû Sifyan û Welîd û Nedr û Utbe û Şeybe, Ebû Cehil û emsalê wan top dibûn li Quranê godarî dikirin. Vana ji Nedr re digotin, Ya Ebû Quteylet, ey bavê Quteylet, Ma yeqûlu Muhammed, Muhammed çi goyanê? Yanî te godarî kir Quranê, Muhammed çi digo? Ev ye dibêje, Ez son dixwim bi wî yê ku Ke'bê kiriye mal ji xwe re, yanî bi Xwedê son dixwim, ma edrî ma yeqûlu. Ez ji xwe nizanim çi digo hema. Îlla ennehu yuherriku lîsane. Ewî sadece zimanê xwe dileqand. Hemû başqa ez nizanim çi dibêje. Ve yeqûlu esatirul ewwelîn. Ewî hîkayeyê berê digo. Mîsa ma hedestukum anil qurûnil madiye. Çawa ez behsa qewmê berê cana ji we re dikim, wî jî ew hîkayeyê berê digo. Ebû Sufyan dibê, Înnî lâ erâhu heqqen. Ez jî dibînim ku ew neheq e, Ebû Cehil jî dibê, Kella, ez qebûl nakim. Belê, îndî vê ayetê nazil dibe. Belê. Wehum yenhewne anhu ve yen'ewne anhu. Evan van muşrikê Mekkeyê dibûn ku men'a însan, nehya însana dikirin ji vê Quranê, însana men'e dikirin ku Quranê qebûl bikin, wan dûr dikirin ji Quranê û ve yen'ewne anhu nefsa xwe bi xwe jî dûr dikirin ji Quranê. Ve en yuhlîkûne îlla enfusehum. Ew nîn li ku bibin hîlakê îlla nefsa xwe dibin hîlakê ve ma yeş'urûn ew nizanin. Belê. Welew tera îz wuqifû alen-narî Ege te bidî tawan wextê ku vana li ser agir disekinin agir dibînin ku indî kesî neyê bikevin agir feqalû ew dibêjin ya leytena nureddu xwezîka em bifetiliyana bal dunyayê va wela nukezzî bi ayatî rabbîna me tekzîba ayetê Rabbê xwe nekira evet we nekûne minel mu'minîn û em bibûna ji mu'minan. Bel beda lehum ma kanu yuxfûne min qeblu we lew ruddû le'adû lima nuhû anhu we innehum lekazibûn. Bel beda lehum ma kanu. Belkî zahir dibe ji wan re ma kanu yuxfûne, ew tiştê ku diveşartin. Ew tiştê ku diveşartin ji emelê xwe roja qiyametê deftera emela dikeve destê wan, tiştê ku veşartine tev dertê rastê. Min qeblu ku li dinyayê bû. We lew ruddû le'adû lima nuhû anhu. Eger ku batana redkirin divên ya Rabbî tu me bişînî dinyayê. Eger Ku batana fetlandin bal dinyayê ve dîsa ew ê çi bûne le'adu lîman û enû. Ew tiştê ku jê hatibû neykirin bêemriya Xwedê ew dîsa feltîna çûna ser wê bêemriya Xweda. We innehum lekazîbûn muheqeq ew ji virrekan e. We qalû wan digot în hiye îlla heyatune dunya. Nîne îlla ev heyata dinyayê ye. E nemûtû we nehya ku berê dibêjin ya em dimirin û sax dibin weka giya em hişk dibin û êşîn dibin. Ewan baweriya wan wisa bû qiyamet tine yanî. Wa ma nehnu bimeb'usîn em nînin ku em werin şandin. Qiyamet tine. Wan wisa dibû. Ha welew ruddû welew tera te wan bidîta îz wuqîfû ala rabbihim wextê li qarşî Rabbê xwe dikevin asa turişê disekinin ala rabbihim Xweda ji wan re dibê qale eleysa haza bilheqqî a evê qiyametê vê heşrê vê behsê vî hesabî we înkar dikir viya neheq e? Qalû bela we Rabbîna. Belê ya Rabbî wela heq e. Qale, bi çavê xwe dibînin dê nikarin înkar bikin. Qale fezûqul ezab bima kuntum tekfurûn. A îja haydê zewq bikin, tehm bikin vî ezabê hanê ku ezabê ku we çi kiriye bi sebeb ku we înkara ayetê min dikir û we înkara vê qiyametê dikir. Qed xesîrellezîne kezzebû bi liqaîllahî. Muheqeq xesar kirine wan kesê ku tekzîba leqakirina Xwedê dikirin. Digot, Em leqê Xwedê nabin, qiyamet tune, hesab û kîtab ji me nayê pirsînê. Ewan xesar kiriye. Heta îza caetum saetu bexteten. Heta ku hemin bi serê wan da ji nişkav da, ji nişkav da ku qiyamet tê, qalû, ew dibin, Ya hesretena ela ma ferretna fiha. Wax li me be û li ser ku me çi kiriye, me rabiye teqsîratiyê kiriye di vê ji bona hazirlixiya vê rojahanê re. Wehum yehmilûne ewzarehum ela zuhûrihim û ewan jî barê gunayê xwe daye ser milê xwe, evet, ela sae ma yezîrûn, çi pîs e ew barê wan ê ku wî guneyî dane ser pişta xwe. Evet. Ve mel heyatü dunya illa le'ibun ve lehvun. Nîne heyata dunyayê illa leystike e û illa eğlence ye, meşguliyet e. Belê. Ve ve li darul axîretî ama roja qiyametê yanî roja axretê. Xeyrun lillezîne itteqew ji bona însanê teqwa ra daha bi xêrtir e. Efela te'qilûn qey hûn aqil nagirin? Rebbê alemê dibêje, Qed ne'lemu innehu leyehzunuke ellezîne yeqûlûne Qed ne'lemu em dizanin innehu leyehzunuke muheqeq ew te mehzûn dike ellezîne yeqûlûne ew kesê ku dibêjin yanî Yanî di heqê te de ku xeber din dibên virrek e û dibên ne rast e û evî tiştê ku tîne yanliş e a ev ya te mehzûn dike em viya dizanin Xwedayê Teala dibê fe innehum la yukezzibûneke ew tekzîba te nakin welakinne zalimîne bi ayatillâhi yechedûn ew tekzîba ayetê min dikin yanî Rebbê alemê dibê tu ber xwe nekeve wellahî ew ji min radivên ew tekzîb min te şandiye weka ku çawa yanî sultanekî Sultanekî elçîkî xwe bişîne cîkî û wî elçî wî qebûl nekin, eziyetê lê bikin, sultan ji wî elçiyê xwe re dibê asil asil bi te re nekirine, bi min re kirine. Rebbê alemê jî wisa dibêje, dibê ew tekzîba ayetên min dikin, ew ne ku tekzîba te dikin. Heta Exnes bin Şerî rojekî ji Ebû Cehil dipirse dibê ya Ebil Hekem, ka bêje Muhammed ana rastgo ye ya virat ke. Yek jî li ba min û te tune ema tu ji min re bêje. Ev ya jê re dibêje Muhammed rastgo ye. Kesinlikle asla qet'en Muhammed vira jî nekiriye. Feqet wextê ku Benû Qusey divê bayreqdariya Ke'beyê, avdana heciya, perdekirina Ke'beyê û nubuwetê tev ji xwe re bibin, Ka ji Qureyşiyê din re çi dimîne? Ji ber vî em qebûl nakin. Ebû Cehil ew çaxê jê re wisa gotiye. Yanê muşrika bi xwe dizanibû ku Pêxember selam rastgo ye. An qebûl nedikin. Her yekî ji bona tiştekî, ji bona çixar û menfîetekî xwe qebûl nedikir. Qed ne'lemu innehu leyehzunuke. Belê me viya got. Ve leqed kuzibe rusulun min qablike. Muheqeq Ve leqed kuzibe rusulun min qablike, Muheqeq tekzîba Resûlê berî te jî hatiye kirin ya Muhammed, yanî bira teselî be ji te re. Feseberû, wan sebir kiriye, ala ma kuzîbû, li ser vê tekzîba ku tekzîba wan hate kirin, we ûzû, û eziyet li wan hatiye kirin, heta atahum nesruna, heta alîkariya me ji wan re gihîştiye wan. We la mubedele li kelîmatillahî, û evan sozê ku Xweda dide, Kesinlikle naguherin. Yanî ew ê Xweda alîkariya Xweda soz daye gotiye çi? Em em ê alîkariya pêxemberê xwe bikin, em ê wan xalib derxin, a ev sozê ku Xweda daye asla naguhere. Weleqed caeke min nebe'il murselîne, muheqeq ji te re xebera pêxemberê berê jî hatiye. We în kane kebure aleyke i'raduhum, her çendî giran e li ser te, Mezin tê li ser te, yanî ku evana rûyê xwe ji te diguhêrin, ji dawa te diguhêzin, qebûl nakin, ev ya li te giran tê. Fe în istata'te, fe în istata'te en tebteğiye nefeqen fil ardî, eger ku tu dikarî taleb bikî nefeqekî, yanî tunelekî di erdê de tu tunelekî çêkî, ew sulemen fis semaî, ya jî merdîvenekî Derencekî tu balî asîmana da bibî û herî fete'tîyem bî ayetin tu ayetek ji wana bînî. Yanî ayetek ji tu ewqa dixwazî vana hîdayet bibin, tu dixwazî ku hîdayet bibin, tu dikarî herî binê erdê tunelekî çekî herî binê erdê ya tu derencekî çekî herî ser riya asîmana tu ji wan re ayet û elametekî bînî ji bona hîdayetî bibin tu karî bikî bike. Ama Rebbê alemê divê ev ya di destê min de ye. Ev ya destê min de ye. Ez bixwazim ew ê hîdayet bibin. Ez gureva te sadece teblîx e. Hîdayet destê Xuda de ye. Zêde xwe neyşîne yenê. Evet, Xuda ji pêxember re wisa dibêje. Binî, Fe în istata'te en tebtexiye nefeqen fil ardî. Tu dixwazî tunelekî çekî di ardê de. Ew sulemen fis semaî. Ya derencekî di asîmanan de çekî. Fete'tiyehum bi ayetîn. Tu ji wan re ayet û elametekî, mucîzekî bînî. Bîne yanî. Welew şa'Allahu ema ku Xweda bixwaze lecema'ahum alel huda. Xweda kare wan temama top bike li ser hîdayetê. Fela tekûnenne minel cahilîn tu asla nebe ji cahila. İnnemâ yestecîbü'llezîne yesme'ûn. Ancak cewaba te didin, qebûl dikin dawa te ê godarî bikin. Wel mewta. Yeb'asuhumullahu ê mirî Xwedayê wan bişîne roja qiyametê summe îleyhî yuhşerûne di pey de ê werin heşirkirin bal Xweda va. We qalû lewla nuzile aleyhi ayetun min rabbihî Ewan digot ka çima ayetekî, elametekî, mucîzekî ji teref Rebbê e, ji teref Rebbê wî de jê re nazil nabe? E, yanî ew çimkî wan vê Quranê û ayetekî, elametekî, mucîzekî mezin nedidîtin. Yanî evê ku ji xeyrî Quranê li ayet û û mucîza digeriyan. Qul innallahe qadirun ala en yunezile ayeten. Xwedayê Teala quwet û qudreta wî li ser ku ayet û elametekî, mucîzekî nazil bike, quweta wî heye, welakinne ekserehum la ya'lemûn, feqet pirê ji wan nizanin. Wa ma min dabbetin fil erdî wela ta'irin yetîru bi cenaheyhî, nîne dabbetek ku li ser riyê erdê, yanî evê ku dimeşin, dikişin li ser riyê erdê, ew nînin û ne teyrekî ku difire bi herdu baskê xwe, ew nîn illa umemun emsalukum, ew jî wekî we ummet û hinek xelq in. Ma feretna fil kitabî min şey'in, Me kêmasiyê di kitabê de, di vê kitabê de tiştekî nehiştiye, Sume îlâ rabbihim yuhşerûne, di pey de ew ê werin heşirkirin bi bal Rebbê xwe va. Wellezîne kezebû bi ayatîna, ew ev ê tekzîba ayetê me dikin, summun we bukmun, ew kerr in û olal in, fî zulûmatî di tarîtiyê de ne, min tarîtiya cehaleta kufr û zulma xwe de ne, men yeşâillâhu yudlilhu, Kî Xweda bixwaze wî bibe dalaletê dibe. We men yeşe yec'alhu ala siratin musteqîm. Xweda kê bixwaze deyne ser riya rast, sirata musteqîm jî datîne. Qul araytukum in etakum ezabullahi ew etetkum saetu exeyrallahi ted'une in kuntum sadiqîne. Bêje ji wan re, ka ka bêjin, in etakum ezabullahi eger ezabê Xwedê ji we re were, ew etetkum saetu ya qiyamet bi serê we de were, Exeyrallahi ted'une, ji xeyrê Xwedê hûn ê gazî kesî bikin. Yanî vanê ku ana win wan pût dibînin ji wan re îbadet dikin vê dînê bav û kalê me ye hûn ê gazî wan bikin, în kuntum sadiqîn eger hûn ji rastgoan e, hûn ji rastgoan e hûn ê gazî pûtê xwe bikin ê werin we xelas bikin. Bel iyyahu ted'une belkî hûn ê gazî Xweda bikin. Evet, feyekşifu ma ted'une îleyhi ew ê rake ji ser we tiştê ku win Peyv ma ted'ûne îleyh tiştê ku hûn tên dawetkirin bal ve wî ezabî wê Xweda ji ser we rake înşae eger bixwaze. We tensewne ma tuşrîkûne ev hûn ê wan wan şirîkê ku we ku dikir şirîkê Xweda wan pûtê xwe hûn ê wan ji bîr bikin ji xwe ew çaxê hûn gazî wan nakin. We leqed erselna îlâ umemîn min qeblike muheqeq me şiyandiye pêxembera bal ummetê Berî, berî te bajiya Muhammed. Feexeznahum bil be'sai we derrai. Me wan girte bi ezab, ezabê wan jî bi birçîbûnê û bi nexweşînê, bi bi mirinê me wan da îmtîhan kirin. Le'ellehum yetderre'ûne, hêviyê ew zarebarê bi Xwedê de bikin, ew sûxorayiyê bikin. Felewla îz ca'ehum be'sûna tederre'û. Çima wextê ku bela û misîbetê me bi serê wan de tên ew çima zarebarê nakin bi me de? Xweda dibêje, Stûxorayiyê nakin li ber emrê Xweda. Welakîn qeset qulûbuhum, feqet qelbê wan hişk bûye, we zeyyene lehum şeytanu ma kanu ye'melûne, û tiştê ku emelê ku dikin jî şeytan ji wan re xweşik kiriye, sûslenmiş kiriye, mizeyyen kiriye, ew dibên qey rast e wisa ye. Felemma nesû ma zukirû bihî, çi zemanê ku Ew tiştê ku, Felemma nesû ma zukirû bihî, ew tiştê ku pê dihatin we'z û nesîhetkirin, wextê ku ji bîra kirin. Wê wehya ku ji wan re hatibû, wan ji bîra kir, Fetehna eleyhim ebwabe kullî şey. Xuda divê me derê her tiştî bereket û û derê asîmana û baranê û ewkê me tev bi ser wan de anî wan kire bolixiyê, binê wan kire bolixiyê ji bo nav de werin werin, heta îza ferîhû bîma ûtû. Heta kêfxweş bûn, ev tiştê ku Xweda daye wan van qencî û nîmet û û van ewka kêfxweş bûn pê, exeznahum bexteten. Rebbê alemê dê ji nişkav da me carika dinê wan girt, me ezab ku hatin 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 bi nav de hatin, me wan di nava nîmetê de xenî kir û me ji nişkav da wan girte, feîzahum mublisûn û ew çax ew bûn ji çi ji bê bêhîviya indî hîviya rehma Xwedê jî nekirin.